Em îro li navenda Sinûnê ne li deriyê asayîşa xwe. Em jî weke jinê Êzidî, weke miletê Êzidî em jî piştgiriya asayîşa xwe dikin. Îro hikûmeta Iraqê êrîşî ser zarokên me dike, ser destketiyê me dike, ser asayîşa me dike. Em vî tiştî qebûl nakin. Kebxwîna şehîda ev cî birîn hikûmeta Iraqê dibêje Allah yan em ê yek û dokujin yan hûn ê ji van ciya derkevin em ê kevne ciyê we de. Em vî tiştî ti cara qebûl nakin. Ê xiyanet li me kir baweriya me li wan nayê heke kî be bila bibe ê xiyanet li me kir înaniya me lê nayê. Îro zarokên me parastina me dikin esayî zarokên Êzidiyan e. Îro em jî kê bine çawa ew me diparêzin em jî kê piştevaniya wan kin. Em jî nahêlin destê hikûmeta Iraqê be heke hikûmeta Başûr be heke Tirka be heke Amerîka be em ti cara qebûl nakin destê wan bigihe asayîşa me. Tên êrîşî deriyê me dikin êrîşî nuqtê ê asayîşê dikin dibêjin ji van ciya derkevin em ê kevne ciyê we de li fermanê li kur bûn li fermanê bazan û neparastin. Dîsa me naparêzin nuha me ciyê xwe daye jî Ma naparêzin çi tiştek hebe wê dîsa revin û bazin û çin. Em vî tiştî qebûl nakin û heta em sax in. Em ê li pê doza şehîdê xwe bin, em ê li pê soza şehîdê xwe bin, em ê piştevaniya zarokê xwe bin, em ê pişta çiyayê Şingalê bin. Çawa çiyayê Şingalê ev hezarê salan parastin em jî kê vî çiyayî parêzin. Bavê me ye, birayê me ye û xweyê me ye em jî kê vî çiyayî parêzin. Çiyayê ke bi xwîna şehîda hatiye rizgarkirin. Bi dest ê xayîn û xwefiroşan nakeve ew ê dike hero baz didin. Hikûmeta Iraqê bûm neparastin. Ji bedêla ke tiştekî ji me re bike îro tê êrîşî ser zarokê me dike weke pêşmergê nêvexanê û sinûnê îro ji doh ve ev êrîş anîne ser zarokên me ser hêzên me di asayîşê ke bi xwîna xwe bi xwîna şehîda ev ev nuqte birîn û me diparêzin li derdorên me li gundên me tên êrîşî ser dikin 5 şervanên me birîndar kirine xelkê sivîl li malê xwe de li hewşê xwe de yekî xort û keçek her do birîndar kirine ev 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 xiyaneteke here mezin e ka demîr ka wijdan ka ka mafê mirova ka Dibêjin dewletê navnetewî nemane, ev çi însanet ye, ev qe ji me têr nabin xwîna me. Em jî beşek ji Iraqê ne, lazim e hikûmeta Iraqê qe fêdekê li me neke jî tehdê li me neke. Em neçûne deriyê yekî. Însanê hate deriyê me heke kî be, heke Amerîka be, heke Erdogan be, heke Tirka be, heke hikûmeta Berzanî be, heke hikûmeta Iraqê jî be, em beşek ji Iraqê ne jî em ê li ber xwe Lev hilînin û em dest ji kesî re danaynin. Û êvara Îda Tawisî Meleka êvara Îda Çarşema Nîsanê ye. Em li miletê Êzidî hemûkê pîrozî dikin, em li malbatê şehîda pîrozî dikin, em li şehîdê xwe pîrozî dikin. Heçî însanê însanetiyê diparêze ew gerîlê serê çiya em li hemûka pîrozî dikin û em dibêjin bijî berxwedana gerîla jî ka Li ber xwe din ji doh ve li wê derê jî êrîş birîne ser ev pîlanê di nehê cohmehê ne vêg re pîlana datînin çi li vê derê li Şingalê çi li Başûr û çi li Rojava hemû pêkvey girêdaye. Em ti cara dest ji dijmin re danaynin. Ew dijminê xayînî xwefiroşî rûreş ciyê ke jê bazayîn ti cara nabe ciyê wan. Û em serketinê ji hemû miletê Êzidî re dixwazin. Û em bangewazî li miletê xwe yê kempa jî dikin li axa xwe xwedî derkevin û li cî warê xwe xwedî derkevin. Mala yekî nabe a yekî, ciyê yekî nabe yê yekî. Îro Şingal Şingala Êzidiya ye, Şingala xwe xwedî derkevin û li yebeşa xwe, asayîşa xwe, yebeşa xwe xwedî derbikevin. Û em jî heta min sax in, em sozê dine şehîdê xwe, a şervanê xwe, a axa xwe, em jî piştgiriya zarokê xwe bin, em bibine mertal. Li nêva wan û hêzê eskerî de kî yê berê xwe bidê tê, em ê bine piştevanê zarokê xwe. Hezarê cara xiyanet li me hatiye kirin, em nahêlin destê wan xiyaneta bikeve nêv zarokên me û nêv me û nêv gund û bajarê me. Û hol hola Tawisî Meleka, hol hola Tawisî Meleka, em dîsa vê îdê li hemû miletê Êzidî, li malbatê şehîda, li şervanê xwe, Ka li ber xwe din canê xwe li ber me de din em vê îdê li hemûka pîrozî dikin, em li mamê xwe pîrozî dikin, em li rûspiyê xwe pîrozî dikin, em li malbatê şehîda pîrozî dikin û em dibêjin rabin îro roj roja xîretê ye, roj roja namûsê ye. Li deriyêka em tê re xelas bûyîn, deriyêka li fermanê. Em em zarokên me tê re hatine xelaskirin, îro zarokên me li wê derê hatine birîndarkirin û û hikûmeta Iraqê êrîşî ser kiriye. Îro roja xîretê ye, rabin vî tiştî qebûl nekin, em hîviyê ji miletê xwe dikin hemû rabine ser xwe û vî tiştî, vê xiyanetê, vê hevkariya hikûmeta Iraqê û hero mala Barzanî jî çi tifaqê bi Tirka re dike û destê xwe dike destê wan de li panzdeh mehê jî çûn ev tîfaqî kirin û ev êrîş anîne ser miletê Êzidî û ser miletê Kurd û em dibêjin em ti caran naşkên û em ê bi ser kevin û dîsa hol hola Tawisî Meleka êvara îda Tawisî Meleka em hîvyeş Tawisî Melek dikin em bi destê xwe heyfa xwe bibin. Bêjî Asayîşa Êzîdxan Bêjî Asayîşa Êzîdxan Bêjî Berxwedana Şingalê.